Ez mame di hîkmeta Xwedê da, kurmanc di dewleta dinê da, aya bi çi wecihî mane mehrûm, bîl cumle ji bo çi bûne mehkûm? Wan girt bi şîrî şehrê şohret, tesxîrî kirin bîladê hîmmet. Her mîrekî wan bi bezlê Hatem, her mêrekî wan bi rezmê Rustem. Bifikir ji ereb heta ve gurcan, kurmancî ye bûye şubihê burcan. Ev rom û ecem bi wan hesar in, kurmancî hemî li çar kenar in. Her du terefan qebîlê kurmanc bo tîrê qeda kirîne amanc. Goya ko li serheddan kilîd in, her taîfe seddek in, sedîd in. Ev qulzumê Rom û behrê Tacîk, gava ko dikin xurûc û tehrîk, kurmanc dibin bi xwîn mulettex, wan jêk vedikin mîsalê berzex. Ciwamêrî û hîmmet û sexawet. Mêrînî û xîret û celadet. Ew xetme ji bo qebîlê Ekrad, wan dane bi şîrê hîmmetê dad. Hindî ji şecaetê xeyûr in, ew çend ji minnetê nefûr in. Ev xîret û ev ulûwê hîmmet, bû mani'ê hemlê barê mînnet. Lew pêkve hemîşe bê tifaq in. Daîm bi temerrûd û şîqaq in.